Divê em di serî de bînin bîra cîhanê ku ew çi karî dikin. Ew di nava kampên weke hol û kampên din de bi dehan hezar malbat hewan dine ku hejmarek ji wan xelkê bêtawan û zarok in. Li hejmarek ji wan jî terorîstên hov in, ev jî pir giring e. Herûha pir giring e em wê kampîna ku li dijî Daişê hatibû destpêkirin bînin bîra xwe. Pêwîst bû xîlafeta Daişê bihata tinekirin. Lê divê em tekez jî bikin ku Daîş careke din serî hilnade. Xuya dike ku mayîna me li Bakurê Sûriyeyê gelek giring e. Herûha giringiya hevkarîkirina hêzên Sûriya Demokratîk jî nîşan dide ku pêgeheke wan a siyasî heye. Her çi qas ew beşdarê danûstandinên Cinevê jî nabin ku Cinev proseyeke destûrî ye û ji aliyê Netewên girtî ve tê birêvebirin. Li heta niha jî pir lawaz e û divê rêyeke wan a din hebe. Vêja giring e Amerîka ji bo vê pirsê alîkariya wan bike ku ev jî ne bi destê min e. Lewma ez dubare hana wan didim ku li hemû bijardeyan binêrin. Ez wiha dibînim. Divê ew digel hemû aliyan biaxifin û dikarin pişta xwe bi Amerîkayê ve girê bidin ku Amerîka dêbodemekê li wir bimîne. Lê me dît ku Amerîka vedikişiye û lewma divê pişta xwe jî bi temamî bi Amerîkayê ve girê nedin. Ev nêrîna min e û li çend cihan min bi zelalî gotiye. Divê em li wir bimînin û karekî şaş e em kel û pelên xwe rakin û wan bi cî bihêlin. Lê di dawiyê de biryara dubare vekişînê dîsa di destê fermandariya giştiya hêzên me de ye.